Divêt bi xêr hatine hemiye bikin. Ev e tiştekî gelek xweş e bo min ku ez vî kitêbê karên hinartiyan bi badînî bixwînim. Li vêrê li şaşê xarîte yê hey li vêrê û Urşelîm ew bajarê paytextê Îsraîlê li wêrê û ev serhatiye hinartên Îsayê li wêrê dest pê kir. Ev e Gola Celîlê û ev e Gola Mirî. Ev e Urşelîm, tu şê bêjî li vêrê Urşelîm an Quds. Ez dua bikim bo harîkariya Xwedê. Ya Xwedê, Xwedanê erd û esman. Em dua bikeyn tu harî harîkariya me bikey. Da em baş peyva te tê bikeyn. Bi navê Îsa Mesîh em daxwaz keyn. Amîn. Karên hinartiyan ya ji layê Doktor Luqa. Berêz Teofîlus di nivîsara xwe ya êkê de min bo te hemî tişt nivîsîn, ewên ku Îsayê kirîn û fer kirîn, her ji demê wî dest bi karê xwe kirî ta wê roja ew bo esmanan hatiye bilind kirin. Piştî bi giyanê pîroz şîretên xwe bo wan hinartiyên wî hilbijartîn pêşkêş kirîn. Di mawê 40 rojan de piştî azar kêşayîn, wî xwe bo wan bi gelek nîşan û rêkan diyar kir û bo wan selmand ku ew yê sax e û li ser paşatiya Xwedê axift. Carekî demê ew li gel wan bû, ferman li wan kir û gotî, Urşelîmê bi cih nehêlin, lê çava rê soza babî bin. Ewa hewa ji min bihîstî. Yuhenayê xelk bi avê tafîr dikir, lê hîn piştî çend rojekên dî dê bi giyanê pîroz hêne tafîrkirin. Evca kombûyon pirsiyar jê kir, Xudan, erê di vî demî de dê paşatiya bo miletê Îsraîlî vegerînî? Bersiva wan da, Ew ne karê hewa ye, hîn dem û jivanên babê bi desthilata xwe danayên bizanin. Lê demê giyanê pîroz bi ser hewa de dihêt, dê hîn hêzê wergirin û dê li Urşelîmê, Yehûdiyayê, Sameriyayê û li hemû dewr û berên cîhanê bine şahidên min. Demê Îsayê ev axiftina gotîn li ber çavên wan bo esmanan hate bilindkirin. Paşî ewrekî ew ji ber çavên wan berze kir. Demê wan berê xwe dida çûna wî bo esmanan, ji nişkekê ve du zilamên cilik spî bi rex wan ve rastiyayê diyar bûn û gotinê, Gelê Celeliyan, gelê Celeliyan, boçî hûn di rawestiyayê ne û berê hewa li esmanan e? Ev e ew Îsayê, ev e bo esmanan hate bilindkirin, tê hosa vegerî te ve. Her wek û hewa dîtî diçû. Paşî ji çiyayê digotine Çiyayê Zeytûnan vegiriyane Urşelîmê ku rêya rojeke şembî ji Urşelîmê yê dîr bû. Demê ew bi jor keftîne bajêrî serkeftine jora sêrî, ewa Petrûs, Yuhenne, Yeqûb, Endraus, Fîlîpûs, Tomas, Bertolmaus, Metta, Yeqûbê korê Helfî, Şemûnê welatperwer û Yehûdayê korê Yeqûbî têda diman. Eva hemî li gel hindek jinan û Meryema dayika Îsoyê û birayên wî bi êk dil li ser nivêjan di ber dewam bûn. Di wan rojan de Petrûs di nav bawerdaran de ku jimarekî jimareya wan nêzîkî 120 kesan bû rabû û got, Gelî bira, peydivî bû ew nivîsar bi cih hatba, ewa pêş wext giyanê pîroz li ser ezmanê Dawid pêxemberî gotî. Sebaret Yehûdayê, ew ê bûye rêberê wan kesên Îsa girtî. Ew êk ji me dihate hejmartin û behr di vê xizmetê de hebû. Bi parê bêbextiye xwe zeviyek kirîbû. Îna Îna li wê zeviyê kefte ser dêmê xwe û ziqê wî şewq bû, şeq bû û hinavên wî hatine derê û hemî xelkê Orşelîmê bi vê rîdonê zanî ku ew zevî bi zimanê wan bi heqil demex hate binavkirin, anku zeviya xwînê. Petrûs berdewam bû û got, Çunku di pertûka Zebûrê de hatiye nivîsîn, Bila mala wî kavil bibît û kes tê de nemînît. Herwesa bila êkî dî bi erkê wî rabibît. Ev ca peydiviya êk li gel me bû rabûna Îsayê bi bita şahid, ku ji wan kesan bît ewên bi dirêjahiya demî di gel me de bûn, ew demê Xudan Îsayê di gel me de birandî, her ji demê Yûhenayê tafîrkirin dikir ta wê roja Ew ji nav me hatiye bilind kirin. Ev ca wan du kes pêşniyar kirin. Êk ji wan Yûsif bû, ew ê di gotinê Barsabas û bi Yustus yê navdar bû û yê dî Metyas bû. Wan nivêj kir û got, Hey Xudan tu dilê her mirovekî dizanî. Bo me diyar bike ka te kî ji van her du zelaman hilbijartiye, da di vê xizmet û hinartîbûnê de li şîna Yehûdayê pişkdariye biket. Ewa Yehûda jê vare bûyî, da ku bigehîte cihê hejî xwe. Pişk havêt û navê Metyasê derkeft. Û Metyas êk li gel her 11 hinartiyan hate hijmartin.